Gelê musulmana îşev em ê bi dest terawîha kin, em ê niyeta xwe rojiyê nin. Niyeta terawîha wextê ku tu li malê bi tenê bikê, tê bê min niyeta ez li mêj bikim di reka'a sinetê terawîh ji Xwedê re Allahu Ekber. Min niyeta ez li mêj bikim di reka'a sinetê terawîh ji Xwedê re Allahu Ekber. Wextê ku tu bi cemaet bikê, li malê bê, li camiyê bê, yanî tu li pey hineka li mêj bikê, tê bê min niyeta ez li mêj bikim di reka'a sinetê terawîh teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Min niyeta ez li mêj bikim di reka'a sinetê terawîh teba îmam ji Xwedê re Allahu Ekber. Bi vî şiklî tê niyeta xwe li terawîha ênê. Gelek însan ji min dipirsin dibê qezayê min hene ma ez karim terawîha bikim ya ez nikarim? Ê ku qezayê wî hebin û kêfa wî werê bixwaze terawîha bike, beriya ku terawîhê xwe bike. Mesela hate ser cilka xwe wê bi dest terawîha kê di serî de bê ya Rebî 20 rik'e sinetê terawîh li ser min ferz bê. 20 rik'e sinetê terawîh li ser min ferz bê, wî çaxî ew 20 rik'e li te ferz dibin, li gorî mezhebê Şafiî jî tu mecbûrî wa 20 rik'e terawîh bikê. Wextê ku tu vî şiklî bikê dikarê terawîhê xwe bikê, her şeva ku te gozê terawîhê xwe kim, tu hatî ser cilka xwe, bêje bê 20 rik'e terawîh li min ferz bin. Bi wî şiklî niyeta xwe lê bêne û temam e. Û wextê ku tu bê ez niyeta xwe rojiyê nim, niyeta rojiyê jî min niyeta ez rojî bigirim sibe rojiya ferza meha Remezanê ji Xwedê re. Wextê ku Tirkî dibênê tê bê niyetê tim Allah rızası için yarınki Ramazan ayının orucunu tutmaya. Niyet ettim Allah rızası için yarınki Ramazan ayının orucunu tutmaya. Bi vî şiklî jî tê niyeta xwe rojiyê ênê tê hero vê niyetê tekrar kê. Yani gereke her şev piştî mexrebê heta li mêja sibehê gereke di wê arayê de tu çi bikê tu niyeta xwe rojiyê bênê wextê tu niyeta xwe neyênê wî çaxî rojiya te çê nabê. Ema te niyet neanî û tu rabûyî sahûrê ew rabûna te sahûrê jî niyet sayilmiş dibe. Ama te niyet neanî tu nerabûyî sahûrê şeveqê tu rabûyî hem tê rojî girê û hem tê dûvre wê rojiya xwe qeza kê çunkî te niyeta xwe lê neanî. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.